Li gundekî bajarê Kobanê binêr çi çêbûye, çi kirine. Çar kesan ku bi Kurdî axifîne, avêtine ser malekê, êrişî malekê kirine, xwediyê malê îşkence kirine, lêxistine, birîndar kirine. Kengî ev bûyer çêbûye? Şeva din derdora saet 8:30 çêbûye. Çar kesan êrişî mala Xelîl, Hemze Xelîl kirine. Hemze Xelîl jî temenê wî 60 sal e û dibînin ser ekranê jî diyar e. Min got îşkence kirine, lingekî wî şikandine û dev û rûyê wî jî birîndar kirine. Birayê Hemze Lame ji Rûdawê re got ku ew her çar kes Kurd bûn ji ber ku bi Kurdî diaxifîn. Piştî ku birayê wî îşkence kirin, mobayla wî dizîn, çi tiştî wî hebû birin û reviyan heta niha nehatine girtin. Yanî heta amadekirina vê bultenê jî ew kesên ku êriş kiribûn serbest in. Lame Hemze birayê wî welatiyê ku îşkence dîtibû li Kobanê ji Holanda ji bajarê Roermond li gel min e. Lame tu bi xêr hatî. Ji bo îşkencekirina birayê te bira derbasî be. Min hez kir bizanibim dawî agahî çi ne yanî ew kesê ku êriş kiribûn kî bûn û çima êriş kirine? Saxbî keke Dilbixûn spasiya te û qena Rûdaw dikim. Birê min bi tenê li mala xwe bû li ser textê xwe raketinê raket û havîne dinya germenkî. Saet mabêna 8:30 9 yanî hîn 9 nebîye jî. Telefona xwe destê xwe dabû ser textê xwe pal dabû dinêre carekê çaran ew li ser textê wê ew girt. Aha. Ê. Devê xwe girtîbûn werga serê wî teqle ser isfinca wî kirin û bi çan lê xistin. Nigê wî şikênandin, serê wî şikênandin, serçe wî birîn kirin, destê wî birîn kirin. Lêxistineke pir lê kiribûn. Piştî ku va lêxistin lê kirin, maleke koçerê ereban ew cî hema şixulê 150 mîtroyî li xerbî mala wî dabû pê hisiyan. Pîlê xwe vêxistin, kerebeyê ji tune ne. Vana gotî bes bi me hesiyan. Bi Kurdî diaxivîn, Kurd bûn, li gor ku min ji te fêm kir Kurd bûne. Erê Kurd bûne, tevê xwe jî girtî bûne û kerebeyê ji qota şeva reş e jî. Erê. Lê xistine û reviyane. Erê lê Çi xistine gotine? malê ereb. Lame ji birayê te re çi gotibûn dema ku êrîşî malê kiribûn û lê xistibûn? Tiştek negotibûn, tiştek ne jê pirs kiribûn. Telefonê wî jê kaş kiribûn û lê xistine nigê wî şikênadibûn, serê wî, serçavê wî, destê wî gelekî birîn kiribûn, pêşandibûn. Werga maleke ereban koçber e li hema şixulê 150 mîtroyî nêzîka malê pê hesiyan pîl vê dixin, vana dibê bes e me hesiyan. Bi kurmancî dibên bes e me hesiyan dirivin. Dirivine makîneyê xwe, makîneyê xwe jî bi şeva reş de hatin wir di nêv darê wî de sekinandibûn li kêlekê darê wî. Heya ku rivîna çûna makîneyê xwe siwar bûne jî bînê ku şaş bûne li têlan qelibandine têlê dorê makîneyê daran. Ê ereb hinek têne li ser birê min, hinek dirivine gund xeberê didine gund. Heya gund diginekê wî radikin kê îshaf kine, wana çû xwe xelas kirin. Makîneke din da şopê wana meselen şixulê 5-6 kîlometre li pê wan çûn, makîna çû xelas bû. Aha. Baş e. Berî ku êrişî mala birayê te bikin, qet tim mektûb, tu tehdîd, tim telefon jê re hatibûn? Na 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 birê min tenê li mala xwe zarê xwe gîl hinka li Ewropa ne hinka li Kurdistanê ew şexsê xwe tenê wehîd li mala xwe ye. Aha. Çi texmîna we çi ye yanî? Diz bûne, meseleyeke eşaîrî bûye, meseleyeke aîlî bûye, li gor texmîna te çi bûye? Em taximtaşê me gişkî dostê me ne, cîranê me ne, em xal û xwarzê em merî hev din biqas sal em me tiştek ji hev din nediye. Em gundî jî gişkî pismam û ap û pismam e yanî ti eşîrî mezin ji hev dûr tune ne em. Ê baş e çima çima êrişî birayê te kirine? Sebeb çi ye? Em nizanin ku kî ye ku çi ye devê xwe girtibû heyan nasî nekiriye û heyan birê min jî bi kesê re nekiriye gilî jî nekiriye. Û telefon tenê birin vana ne dizin yanî ma diz bine wê batana diziya xwe bikirina. Telefon tenê jê stane û têr lê xistine çûne. Tu mişkilet navbera we û kesî de tune ne la me? Problêm, Na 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 pirsgirêk? na tu mişkilê me tune ne na na. Niha rewşa birayê te çawa ye? Wele te'ban in ha nigî şikestî serî xwe werga çû ser kirin ser derxwarî serçav derxwarî va pî wî derxwarine heya çû gî tî ve şikênandin li ser cî wî gî çû weşiya bû. We gilî kir? Na em kê kê gilikin em kesî na em kê kê em bikin kê gilikin yer me ti gilin nekirî hena jî. Gilî bikin yanî birayê te lê xistine bi daran lê xistine birayê te îşkence kirine li wir asayîş heye li wir dikarin biçin gilî bikin kêmanî lê bigerin. Şubhê we naçin ser kesî yanî texmînê we naçin ser kesî. Na şevê kerebe tune bî kes nas nekî. Yani ne ne wê şevê dizanim wê şevê nas nake birayê te nizane kî lê qet gumana we li ser kesî tune. Na birê me ti edawetê xwe bi kesî re tune ne bala bê ya li îstanekî malê kesî xwar bê ya şerê xwe di kesî bidê birayê min tiştekî bi kesî re ew nake yanî. De baş e hêvî dikim kesên ku êriş kirine bêne girtin û cezayê wan çi be cezayê xwe bibînin û rewşa birayê te jî baş be. Lame Hemze birayê welatiyê ku li Kobanê hatibû îşkencekirin ji Holanda ji bajarê Roermond.